li Vîennayê paytexta Nimsayê xwepêşandan bo Roja Cîhaniya Kobanî birêve çû. Di vê xwepêşandanê de xwepêşanderan berxwedana Kobanî sala 2014 de dijî Daişê pîroz kirin. Kodiyekên mijdara 2014 de xwepêşandanê tevahiya cîhanê dijî êrişa Daişê li ser Kobanî hatibûn kirin. Her wiha xwepêşanderên Vîennayê operasyonên Tirkiye dijî Rojavayê Kurdistanê protesto kirin. Em daxwaz dikin şer raweste li her cihekî û li Rojava operasyon bi dawî bibe. Divê siyaseta Erdogan bi dawî bibe û divê bi fermî etiraf bi rêveberiya Xweser bêkirin. Xwepêşanderan derbarê nebûna siyaseteke derve ji aliyê Nimsayê ve nerazîbûna xwe anîn ziman. Ev demek dibe siyaseta derve ya Nimsayê nîne, ne tenê ji bo Kurdan, lê bi giştî siyaseta derve nîne, mixabin. Di xwepêşandana Roja Cîhaniya Kobanî de li Vîennayê siyaseta AK Partî dijî Kurd, çepger û jinan hate protestokirin. ایدئولوژیای سرکومار ترکیه ایدئولوژیای ترکیه کو دخوازه وی درل نمسایه ول تواهی جهان سرما بسفینه الیگرین آک پارتی لور ول جهن دن لجهانه اریشی مدکن اریشی کردان و جنان دکن سیزده ایلونا 2014 çekdarên Daişê êrişî herêma Kobanî li Rojavayê Kurdistanê kirin. Kolîjêr destê yepekê de bû. Duyê cotmeha 2014 Daişê karî bû 305 gundên herêma Kobanî kontrol bike. Di encam de 300,000 sivîl derbider bûn. Çileya 2015 piştî koçekdarên Daişê piraniya bajarê Kobanî kontrol kiribûn, şerekî giran li nav bajarê Kobanî di navbera hêzên Kurdî pêşmerge yepeke bi piştevaniya Amerîkayê ji aliyekî ve dijî çekdarên Daişê qewimî 26 çileya 2015 pêşmerge û yepeke bi piştevaniya Amerîkayê karî bûn Kobanî bi tevahî kontrol bikin. Kobû yekem serkeftin di dîrokê de dijî Daişê tê tomarkirin. Loloxan Rûdaw